Temaşevanên hêja niha me berê xwe da xwesta ji dayikbûnê yê bajarê Kobanî li vê derê qismê ku xadînet lê hene ji bo zarokê ku nû ji dayik bûne. Rewşekî gelekî zehmet rastî wan tê. Em ê bi Doktor Nahsan re derbasî hundir bin ku ew ji me re vê rewşê ragihîne. Kerem ke Doktor. Doktor du zarok niha ji dayik bûn. Rewşa wan çawa ye? Yanî wan nû xelas kir we weznê wan we kontrol kir çawa ye? Destpêkê em xêratana we dikin. Weke li gor pêncvîna kar û xebatê xwe tê dimeşandin ser kar û xebat yanî hema ne wek vê zahana ku berê em kar dikin. Ha wek wedî du zarok xwe dira bû taban yanî hem jî yên dayikekê ne. Rewşê wan gor doktora ku texmîn kir wenê wan xerab nîne. Niha dibin ser oksîjenê yanî tiştê hanî herî muhim xizmetekî em wan dêlin ser oksîjenê saetekê nîv saetekê hetanî ku Werê wan em bêjin bi şeklekî temamî û teslîma xwe dane wan bikin. Temam. Tiflê anî herî zehmet wesa vaya ye vaya nêzîk dîmaxî yanî em bêjin evî jî yanî gulê xwe yê kêm tijê wê nêzîk dîmaxî çêbû. Ev em dikarin bêjin hê hanî herî pir xeterê bê. Ev wek mumkin e 24 saeta dimîne li ser oksîjenê tevî ku oksîjenê me yê merkezî tenê anî ser tîpa kar tenê yanî ser cerra. Doktor ev tûp çend e? Çi qas maye? Heya kengî wê têrê bike? Bawer bike ez hetanî roja pêncşemê dawî vê hefteyê bêtir em nikarin ji ber oksîjena merkezî ew sekinî ye netîceyê ku mazot tunebû niha ew kam kar tinî tîpin tîpê dest me de yanî me hesibandî tevî emeliyat çêkê em wana ji kar tinî di qismê emeliyata de jî yanî heta dawiya vê hefteyê bêtir derbas nakin. Ê çaran zarokê çaran rewşê hinekî baş bû destê doktora sax bû ev teqrîben Hema nêzî heftekî bû li ba me. Ew jî 24 saeta ser oksîjenê ye. Yanî wek gavê ku em lê 24 saeta ser oksîjenê rê du oksîjen du car sê car oksîjen dayê. Rewşa wî baş Ji ber ke heveş tune gerek made jî vêkeve. Rewşa mazotê gelo çawa ye? We tedbîrê xwe girtina heye tune ye? Wellahî te dî berê ihtiyat hebû ba heft roj bûn ew ihtiyat temam gihîştin dawî. Yanî em wek xeste berê me di rewşê aram de her kesî me hesab dikir çiqas ew dikarin ber xwe bidin ku di rewşekî em bêjin Wek ku bûyerekî niha çêbû hefta kir. Zotin em hefta kir heta diherê. Yanî wek ku min îdrar dî hûn nêzvan yanî hetanî dawê vê heftê ku ev pêwîstê me yê esasî wek dermanê tibbî, derman, xastin serum û mazot ji bo heta oksîjînê û ku oksîjîn çênebe rewşê xestê dikeve talûkayekî mezin û bi taybet zarokê nivbûyî. Belê. Rewşa xestê Kobanî bi taybet ya ji dayikbûnê bi vî rengî ye.